Ser vê mijarê berê xwe bidime cem xanim Lem'an Xelîl berpirsa rêxistina mafê mirovan li Efrînê şaxê Ewropa em bêjin. Xanim Lem'an dem baş beriya hemû tiştekî eger tu nahê bixê ser ji dawîn bûyer ez ê dest pê bikim ew guleya bê ser û ber. Ji ber çi bi vî rengî ya lê hat yanî ew kesê ku encam dayî niha ew kiryar encam dayî niha rewşa wî çi ye? Dema we jî baş be. Pirsê te ser ew ê, ser Reyhanê? Dawîn jin ewa 70 salî Reyhana. Eger tu ser çîrokayê bisekinî. Reyhana dihu hêvarê nêzîkê saet şeşo berî wê ewil hewşê êzingo qut dike doxê xwe xono hew qîzê xwe li hewşê doxê xwe xor kirî fîşek li gundî Hicemolo pir tê avêtin dawetek li wir dibe Bes aliyet yanî muxtelif îstîmal dibin, PKS, Klanşîkov gişt îstîmal dibin û Hicemala nêzîkê Çençelyoyê ew bi xwe Yanî çiqas xanim Lem'an çiqas neqeba wa de ya? Yanî fîşeka dermancê gule heta ji gundekî herê gundekî her du gund nêzîkî hev in? Nêzîkî hev din erê. Yanî li gorî zanyarê te çend kîlometre metre yanî çend kîlometre nêzîk in dûr in? Heftê heye. Baş. Me de me de li ser beîd me ew kir hesiban nêzîkî heftê heye. Belê. Baş e em ê bên li ser li ser rewşa rewşa ew welatiyên ku hatine revandin ger ser rewşa rawestê ji ber çi hatine desteserkirin û niha çarenivîsa we çi ye? Ez dixwazim ser wê Reyhanê temam bikim gi zehmet nebe. Reyhanê doxê gêzing xwe dike ono doxê xwe xor kirî bi qîzê re gotî Ez pê hesîme tiştek li ûmizê min ket li vi dernigên de ketî do tovilê ji du qulbê hevno tovilê ro dikin recûl dibê bikişîn Efrîn dibin Efrîn misteşfa eskerî li wi derê tê derdixin ino fîşek lê ketî fîşek jî dîçî rafko do mekiniye ê herhal li vir ketî di rafko do mekiniye hebo cansiz bi rê do dimirê. Bes em dixwazin yanî no vê fîşek no hebo dawetek dibe hebo neyên derkê ovokin derin herbikê ew dikin ev fîşek no wek boronê şênî çençelyo dibe duhu em nikonîn ji malê xwe derketono wek boronê hev fîşek no diborîn hebo vê niqteya dixwazim yanî ez dixwazim no meclis wetanî bi xwe di îtîlaf doye yanî ser vê tiştino biskinin muhasebe kin yanî xêr vê fîşek no tên ovêtin gi cebhe tine ne gi herb tine ne. Ser welatiyê gi hotine revandin ê bosîtê tu çê rê dikê? Pirsê te hebû? Xanim Lem'an, ew jimareyek welatiyên ku hatine desteserkirin gorî ku di raporta we de hatî. Yanî çarenivîsa we çi ye û sedema sereke ji desteserkirinê çi ye? Nika ê bosîtê pênc kes hotine revandin û hîn novin din jî hînêkê bimegînin. Xelk yanî carek du car xelk tê girtin. Baz Givî hûn korkî medenî kiribe tê girtin. Hev hevno gi hatin girtin û gi jî ezibandin, îşkence kirin û jê fidyê dixwazin. Teyib van gîn dibên xizmet kirî û tuhmê van mekine. Bi fidyê çû hevno tên berdon. Vê fidyo ge wereqekê pê yo zikin carek din netên girtin. Hev merino carek din tên girtin. Î nikanî fidyê bide zêde tê îşandin. Tuhme jî tim îdare zetiyê berê. Ya eme te vêr tehrîb kirî, ya eme te vêr esker kirî, te şurtî mirûr bê, tu muwezefekî medenî bê, te diskinînin. Em dixwazin çarekê ji vê tiştî re bibînin. Yanî xelkî me orta li wê derê pir eziyat dibîne. Ji berîkê de, ji cên de, ji gi tiştî de zehmet e. Yanî xanim Leman evê ku têne girtin û li hember fidyê têne serbestberdan careke dî jî têne desteserkirin? Hinek din erê hinek ji wan du corî û sê corî jî hatine girtin. Hinek jê wereq vê re ne dibe em di hacizekê re derin em li Efrîn hacizekê re derin bi wê reqê îtîraf dikin. Em em derin îşî me bi ezazê dikeve ku kewa ewek din e bajarek din dewletek din e bi wê wereqê bi me re îtîraf nakin bi wê wereqê qenaetê xwe pê nakin me digirin. Û me tehqîq dikin û bi roj me dêlin û gi tihmê ser me tiştî isbat kin in em şixulîn bi ê îdarê berê re dîsa jî fidye ji me dixwazin yanî di carî xelkê me re deng kirî ino her yek iqlîmik boşqeyê ê Ezozê qenaetê xwe bê Efrîn nokê ê Efrîn bê ê Ezozê nokê vê wereqê vê re îxla sebîl fêdê nokê. Çorokê ji vê tiştî re ji vê xelkî me re bibînin leno xelk pir îşî ji gî do ji cên do ji berîkê do. Baş e xanim yanî ew kesên ku vî karê ha encam didin nayêne muhasebekirin ji aliyên kesên ji wa meztir deselatdartir yan her di kiryarê xwe de bi serbestî berdewam in wa desteser bike û li hember fidyê wa berde? Yani ti muhasebe heta nehatiye kirin derbarê girtin û serbestberdan li hember fidyê? Niko wek Mihemed Hisên Hevo voyê keçê Kurmanc vê re reviyê doxê girtine, tuhmen din tê derxistin vî bi Ebdo Osman re vî jinik nov sol kuştî. Heta no hevjino ji solê 2080 de hatî kuştin. Heta no kes pê neketî. Heta no kes muhasebe nebîye. Hevjino ji kîs xwe çû. Ne ecer î pê dihesin vî meriyo û toqê Ebdo Osman bî. Ebdo Osman bi xwe hozir e û kesî ver tu mehkeme venekirî. Mihemed Husên em nizanin hîn êkê mehkeme bê lê êkê wî jî serbest berdin. Gi xelkekî mey Kurdê mey Efrînê bê muhasebe dibê fidyê didê. Gi ê wan bê tavilê tê berdin û xelos. Tuhme li enê xelkî me bi îdara berê re dişuxilî. Bi îdara bi zetiyê berê. Baş. Yanî ev tometa ku berê bi rêveberiya PYD'ê re kar dikirin. Heta çi demekê wê berdewam bê? Hûn weke rêkxistin li gorî şopandina we yanî çare jê re çi ye? Çare em dixwazin em dengî xwe di rêkê rêxistinê mavên mirova li Efrîn em bişînin ji Meclis Wetenî re, em bişînin ji Îtîlaf re, gi kesî dengî me terceme ke bişînin jê re. Hîn çorakê ji vê xelkinê me re bibînin. Yanî Zêdetirî fidye û zêdetirî gihîn dikin hepsê bi solo, hîn çi ji van dixwazin? Hînê çû yanî hevno çi bikin gihîn vê ewê ser gêndiyo doxin û ji vê welatino bigerin. Heta no hîn xelkin di cem we de di zîndonê we de hene mehkeme nebînin. Xwedonê di gêndi nizanin qiçkê xwe mirî moyî kulfetê dixwe meselen kesî nizanin pê dikevin di rêkê di sefhê Me re pirs dikin, eceb bi helal qiçkî me bipirse, li kulfetî me bipirse, mirî moyî, em çi xwe pê dikevin heta no hepscî ca me hene. Manê çi heta no hevno vê hukum no. Manê çi hevno bi pero hinik hene bi pero kê bi xwedonê xwe re deng kin deqe bi dûloro hîn dêlim deng kin. Manê çi yanî îtîlaf, meclis wetanî, çorokê ji vê tiştî re bibînin, ji xelkî me re bibînin Orta yanî tiştekî nêtê temil kirin. Yanî her tişto jî dêlê xelkî me ji Efrîn derê her tişto dêlê Mentiqe werê xeyrandin doxê gemkê xelkê re bên biftil em dixwazin em çîçkê gem em jî muhasebe kin ser tişt no biskirin hev tişt vê welat no çi zûrê dibînin û me çi jê re qedimandî û em çi kênin bikin. Gelek spas ji bo xanim Lem'an Xelîl berpirsyara Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê şaxê Ewropa ku tu mirovî. Gelek spas.